Projeyê ku dest pê kiriye ev e. Dîkan tên avakirin wekî sûkekî, sûkekî şe'bî yanî. Ji bona vê kampê dizanê milet derfetên kar dixwazin. Hinekî zehmetê alî jiyanî de dikişînin, alî madî de dixwazin bi kar bibin. Ser vê esasê jî ev wekî sûkekî şe'bî ye. Berê jî sûk heye li jêr e. Destpêkê got dikeve kampê berê agahî we jê heye. Bi îtîbar kamp her derê berfere dibe yanî kamp mezin dibe. Hacet heye me dît ino çarşîkî din tê de were çêkirin. Li ser vê esasê niha Vê alî de jî mehderê ku heye ava hatiye texsîskirin ji bona çarşiyê. Dîkan tê de çên dibin, du kutle ne. Kutla ku 23 dîkan in, kutla ku 20 dîkan in. Yanê jimarê wan 43 ne. Bi hat xwestin jî derfet heye em berfere bikin jî yanî. Berê xwe didin kampa ji hemî deverên ku di Şehba de hene dervê xwe ber vir dikin. Tevî Nibol û Zehra jî ji derê dûr jî tên, ji Nibol tên, ji Zehra tên, ji Tel Rifa tên, ji. Tamam û gor karî rêxistinî? Karî rêxistinî tax bi tax komînek tê de hatibî avakirin ji bona pêdiviyên miletê ku di wê taxê de jiyan dike pêk bîne, xwestekê wan, armancê wan. Dilgaziyê û gazinciyê wan hewcetê wan bi çi heye? Wekî muxatab me got gerek yanî hewce dike ev milete werin were rêxistinkirin alî jiyanî de hem jî gerek were parastin ser vê esasê komîn hatin avakirin di hundir komîna de jî komîte hatin avakirin. Komîte jî komîte ku milet bi hewcetê wê yanî.